Balafirên şerker yên rejîma Esed û Rûsyê hejmarek bajar û bajarok li gundewarê bajarê Idlibê bombebaran kirin di encamê de qurbanî ketin. Jêderên xwecehî ji nava bajarê Idlibê ragihandin ku duhê şemiyê çekdarên rejîma Esed û Rûsyê bi 14 balafirên şerker her yek ji bajarokê Me'eret El Hermê, Kefir Sicnê, Hêbit, Ehsim, Mir'yan, Yilyon, Kinsifrê, Me'erzête, Cibala, El Amriyê û Neqîr her wiha Şêx Mistefa û Rekaya û Madaya li başûrê gundewarê Idlibê bi tundî armanc kirin. Heman jêderan dana zanîn ku di encama wan êrîşan de hejmareke qurbanî navbera kuştî û birîndar ketin serbarî geştina ziyanên madî li ser mal û milkên welatiyên wê deverê. Her wiha çalakvanan dana xuya kirin ku li aliyekî din jî rejîma Esed bi çend operasyonên esmanî bajarokê Kifirşlaya û derdora bajarokê Mişûn li çiyayê Ezzawiyê bombebaran kirin. Her wiha balafirên Rûsî jî ji aliyê xwe ve bi tundî derdora bajarokê El Hêbit li başûrê gundewarê Idlibê armanc kir. Di encama wê êrîşê de hejmarek kuştî û birîndar ketin. Bilindbûna astê şer û gûrkirina êrîşan li ser bajarê Idlibê û gundewarên wê tê. Piştî encamdana civîna navbera Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiye Vladimir Putin, Serokê Rûsyê li lûtkeya G20 li Japonê ku di kongrekî rojnamevanî hevbeş de navbera her du serokan Vladimir Putin eşkere kir ku wî li gel Erdogan dawîn pêşhatên rewşa Sûriyê bi taybetî rewşa bajarê Idlibê û gundewarên wê guftûgo kirin. Serbar kir ku Rûsya û Tirkiye di peywendiyên xwe de derbarê rewşa Sûriyê berdewam in, bê ku tu hûrguliyên zêdetir derbarî bajarê Idlibê diyar bike. Ji aliyê xwe ve jî Erdogan Serokê Tirkiyê bi kurtî behsa doseya Sûriyê kir, bi taybetî armanckirina xalên Tirkiyên çavdêriyê li gundewarê Hemayê û tekez kir, pêwîst e di her civînekê de rewşa Idlibê were gengeşekirin û nabe rewşa bajarê Idlibê û gundewarên wê were piştguhxistin.